Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehrîban, temaşevan û guhdarên Bûyer FM, silavê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm Mihemed, rojane ez bi we re me, gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Em hero bore mijarekî gengeşe dikin, nîqaş. Hûn jî li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser rûpela li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazî tevlî me bibe ser nemra ardî 429 101 û li diriya WhatsAppê re ser nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat serweşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer hûn karin pirsa xwe diriya komentekê re hûn ji me re rê bikin û em ê bersiva we bidin înşaEllahu Teala. A niha beriya em derbasî mijarê bibin navberek kurt ez li we divegerim. Tebaşevan û guhdarên Bûyer FM, hûn dîsa bi xêr hatin, Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. Em hin bi hin em tên îro em ê îşev em ê bikevin dehkê talî ji Remezanê re. 20 roj îro roja bîsta ji Remezanê derbas bû. Îşev şeva 21 ye. Yanî neh roj yan deh roj ji Remezana pîroz mane li pêşiya me. Înşallah Xwedê Teala çawa alîkariya me kir ev 20 rojê çûyî Înşallah ev neh deh rojê mayî jî Xwedê Teala bi xêr û bi silamet û bi sihet û bi afiyet înşallah bi me û bi we re kerema xwe bike ku em vê vê taetê û va rojê mubarek ji ber ku ev rojê ku em tê de xeleka me îro ser adabê dehkê talî silsîle adabe de ji ber ku îşev Ji îşev de, ji vê êvara îro de em ê de em ê bikevine dehkê talî de yanî îşev şeva 21 ye. Fe ev hîva meha Remezanê Xwedê Teala yanî ev başê roja dinyayê de ne û di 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 Remezanê de jî ev dehkê talî ji hemî roja û ji hemî şeva çêtir in. Fe Xwedê Teala wilo hez kiriye ino li dinyayê rojin ser rojna fedilandina weke meselen rojna mubarek hene weke roja Erefê weke roja Leyletul Qedr ew jî Leyletul Qedr jî dikeve va çend rojê talî de fe ji ber wilo însanê misilman herîsa ino va her neh deh rojê talî ew dawî timama heger neh roj bin û heger deh roj bin yanî heger me 29 roj me girtin û heyv dîtin ji xwe roja yanî piştî 29 dibe yekê yekê şewalê yanî roja ewil ji cejnê. Lê heger heyv nehat dîtin şeva 29ê û em ê bikemlênin înşaEllah sî roj û roja peyra em ê bikin cejn înşaEllah bi kêf û bi xweşî ser me û ser we û ser miletê me û misilmana teve înşaEllahu Teala. Fe ji ber ku îro îşev em ê bikevin dehkê talî de me xwest îro xeleka me ser adabê ev dehkê talî ji Remezana pîroz. Taban pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam ew dibê kana nebî sallallahu aleyhi ve sellem îza dexele el-eşra شد المئزر وأحيا ليله وأيقظ أهله. إذا يعني كأنه دبو استنفار الجنب پیغمبر عليه الصلاة والسلام. يعني بلا تشابه وكمثلا طالب صالح همكي تخوينه لوقتيت كبي بر امتحاني ده بهتر خوندنا خود کسفینه مثلا دیوبابی جر بیجن کرکم کچکم ev تعبا خو بکە ev çend rojê hanê îde înşallah tê mirtah bibe yanî wê û tê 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 alametê bilind bênê heger ku tu xwe va çend rojê dawî te beriya imtihanê tu xwe biteebênê û tu bisehrê û te xwendina xwe zêde bikê fe يعني لله ولشهر رمضان المثل الأعلى. أم دبيجن أفده كيتها لي العبرة بالخواتيم. Ana gelek hene wextê ku dikevin Remezanê de maşallah neşat, hemas, tu bibîne mundefi'en wilo bi quwet bi yanî bi neşat têne îbadeta, tu bibîne çiqa Remezan çû dawiya Remezanê û dehkê Remezanê hatin te dî sist bûn nema tên terawîha nema tên mizgefta yanî rojiya xwe melûl dibin bilekis yanî gerek mero Dehkê talî gerek wek Pêxember aleyhî selatû weselam ino digot, digo kane yectehîdû fî Ramadan ma la yectehîdû fî gayrî Ramadan. Yanî di Ramazanê de îctîhad kir û îbadetê xwe zêde dikirin ji we bêhtir ji rojê dervî Ramazanê. Û dehkê talî de we kane yectehîdû fîl eşril ewaxîrî min Ramadan ma la yectehîdû fî gayrîhî min Ramadan. Feîzen dehkê talî îbadeta xwe zêde bike. Weke Pêxember eleyhî selatu we selam. Feîzen Pêxember selam xwe dişikand weke eno şixulekî giran pêşiyayî heye û nivîna xwe dihiland nema xew dima û dêl ehlê xwe jî dikir pişevê digo rabin ji xwe re îbadetê bikin. Pêxember aleyhî selat we selam taban ji me re dayê xuya kirin ino Xwedê jî gotiye inna enzelnahu fî leyletil qedr. Ev leyletil qedr di va dehkê talî de ye û Pêxember aleyhî selat we selam gotiye iltemîsûha fil eşril ewaxîrî min Ramadan. Dehkê talî ji Remezanê teherî bikin ji ber ku leyletil qedr di şevekê ji vana de ye û ehadîs hatine ino şevê kit yanî şevê ferdî 21 weke îşev eyn îşev 21 e 23 25 27 29 ew êvara eydê ehadîs timame hatine welakin ehadîs hevdu qewîn dikin ino di 25 27 29 de ye û ehadîsên dî gotine 27 de ye û hekeda îro misilm însanê misilman û herîs bê ser yanî divê nebe şevekî tenê vê şevê îhya bikê ew rabê we înneme ji îşev de ez ê îbadeta xwe zêde bikim belkî esa we leelle tu nizanê ji ber ku hinek ulema gotine gotine şeva leyletilqedrê ne thabit e di şevekî de yanî her sal di şevekî de ye yanî dixeyirê feîzen gerek insan yanî ne îxtîsar neke ser şevekî welakin gelek şeva rabê belkî esa we leelle bigihê wê şeva mubarek Xwedê Teala gotiye inna enzelnahu fî leyletin mubareke Xwedê gotiye we ma edrake ma leyletul qedr inna enzelnahu fî leyletul qedr we ma edrake ma leyletul qedr leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr şevek tenê bi 83 sala ye îbadeta 83 sal hezar mihî ew hezar heyvî fe Pêxember aleyhî selatû weselam beriya bikeve di meha Remezanê de dibêje hedîsê de dibêje dibê kana yexlîtu kulle leyle beyne newmî we beyne selat yanî dirazaha jî û îbadet jî dikir di bi va 20 rojê çûyî de weke ana mesela îro 20 me ye 20 roj çûn. Fedibêje Pêxember aleyhî selatû weselam îza kana dexele el-eşre el-ewaxir kana لم يذق طعما فإذا كان في العشر لم يذق غمضة يعني غمضة عين وەک عەرەبی دبێژن غمضة عين جەمێ تنەبوو چاوێ خۆ نەدگرت ڕازانش پێخەمبەر رە نەبوو عەلەیهی الصلاة و السلام فإذا چ کەسێکێ کو کاربێش خۆرە عیبادەتا خوا دڤا شەڤادە زێدە بکێ یعنی چێترە مەسەلەن ئینسانێک و یعنی نەگرێدایی بێ بشغلاڤە مەسەلەن دەوامایی تنەیە کارێش خۆرڤا شەڤا ئەحیا بکێ حتا فەجرێ پشتی فەجرێش خۆرە ڕازی حتا بەری نیرۆ یعنی باعتبار ت التزامات و ارتباطاتی تنەنە ئەمما ئینسانێک و یعنی حتا گرێدانی ویژی هەبن موظفە سبهێ زووێ ڕابێ چێ شغلێ خوا وێ چێتکانا خۆ ڤەکێ وێ یعنی گرێدایە هەرێش خۆرە رزقێ زارۆکێ خۆ بێنێ عاملە إلى آخره موظفە غەم ناکێ ڕازە ولكن جزءكي الشفي بريا فجري رابا بنية ليلة القدر انه يا رب بلقي ايش بليلة القدر از رابم هجر برينها از بريا سحوري از بنيف ساعتي ضرابم از اج ايفيرو بيدا جي شفدا از بريو بساعتك يا رابم. جبو خاطري مجال هبي جبو عبادتي جبو طاعتي جبو ذكر جبو دعاء جبو خنا قرآني. Ji bo qiyamil leyl yanî timamî mero tê de ihya bike bi niyeta eno belkî leyletil qedrê di qedr bê îşev di va dehkê talî timamî de. فإذا إيشاف إن شاء الله أم على موعد إن شاء الله ئەم ێ بکەڤن دهکێ تالی دا و ئنسانێ مسڵمان دڤێ خۆ ژێ را بچکێنێ و خۆ ژێ را حازر بکێ. پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وسلام ولۆ دکر نڤینا خۆ دهلاند و یشد المئزر خۆ دچکاند و دکەتە دهکێ تالی دا. مع الاسف یعنی ئنسان حەمە نەوەک هەڤدونا دڤا مەسالە دا یعنی ئنسانن مەسەلێ شەڤێ دهێ تالی دا علەما هەنەک علەما گۆتیە ئنسان سێ قسمە. فقسمەک ژێ دڕابێ ڤا شەڤا بعیبادات بطاعات بذکر بقورئان بصدقاتا باجتهادێ دکێ د عیبادەتێ دا ئەڤ ئەڤ قسمێ ئەولە و ئەڤ مەتلوبە ئەڤ رەنگ مەتلوبە ژ عیبادەتێ ژ یێ کو بخوازێ کو ڤا دهکا حەریس بێ و خێرا وانا بحەسلێنێ. قسمەک هەیە گرێداینە بشغلا ڤە مەسەلەن دکانێ وا هەنە توجارن مەسەلەن شغلێ وا بشەڤێیە ئەو ژی شغلێ خوە ئەو کارێ خوە تیجارەتا خوە بشەڤێ دەر یانی بڤا ڤا دڤا شەڤا دا دڤا ئێڤارێ دهکێ تالی دا پێ دەرباز دکەن تیجارەتێ دەرباز دکەن. ولكن نە مەعناوێ غەم ناکێ باشە سەعەت خوەش وەختێ کو ت تاجری و ت ت عیبا ت تیجارەتا خوە دکێ مانع تنە یا بالعکس یعنی گەلەک برای مە تجار هەنە خودێ ژ وا ڕازی بێ خودێ تعالی وا ببارکێنێ و مالێ وانە بەرەکەتێ بکیە دا تەخسیر ناکەن هەگەر نە ژ وا بێ گەلەک فەقیر یعنی هەنە یعنی زەکاتا خوە دەردخەن سەلاتێ ڕەمەضانێ چێ دکەن خودێ خێرا وا مەزن کێ یعنی تەخسیر ناکەن هەگەر نەژ وا کارێ وا با و تیجارەتا وا بانە ئەڤقا فەقیر یعنی نەدگهان ڤا ڤێ ڤێ سەلێ ئەو ڤا پەرە ولكن نە معناوێ ئنو ئەز تمامی ئەز شەڤێ خوا و وەختێ خوا ئەز تیجارەتێ ئەو ئەز کار و شغل ئەز دەرباس بکم ولكن وەک مە گۆتی هەگەر تدمێنێ وەختەکی بەری سحورێ بەریە پاشیڤێ ڕابە ب ساعەتەکی حەقێ خودێ ژی بدیە دە ژ بۆ خودێ بێهتر تە ببارکێنێ و بێهتر مالێ تە ببارکێنێ. قسمەک دی هەیە قسمێ سسیایە ئەونە ئەوێ کو وەختێ خوە وندا دکن یعنی بشەڤ حەمکی لبەر موسەلسەلاتانە سەر مۆبایلاتانە لبەر مۆبارەیاتانە یعنی وەختێ خوە وندا دکن ت فەیداوە بالعکس ڤێجە قسمەک دی هەیە قسمێ چارە والعیاذ باللە ژخۆ ڤێجە ئەوناد گونەهکاریە دە دەرباز دکن حاشا جڤاتێ شرب الخمور و ئەڤنا ژخۆ ئەڤناش بنی خودێ تعالی قورئانا پیرۆز دە گۆتیە من کان یرید الدنيا الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك ئێ کو دنیای بخوازێ غەم ناکێ ئەمێ دنیای بدنێ دە ولكن أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون إذن ئەوێ کو دنیای تەنێ دخوازن ڕبحا دنیەوی دگەرهن ڕبحا مادی تەنێ دگەرهن خودێ دبێ ئەزێ دنیای بدم وانە ولكن لە ئاخرەتێ تشکی وانە نینە چ عەمەلێ کو دکرن خودێ تعالی بۆش دبەردێ و ئحباط دوی عەمەلێ وا دچێ دبێ ت فەیدا وا ژ وی عەمەلێ وا تنەیە. ئیذەن خەلەکا me îro adabê dihkê talî ez ê çilo va başe îşev em ê bikevine dihkê talî de çi ji min metlûb e gerek ez çi bikim ya ewil ji min metlûb e ino em şeva xwe em bi derbas bikin yanî îhya bi limêjê bi îbadetê bi taetê em dê li ehlê xwe bikin em zarokê xwe binebihênin tera va îşev Bo dehkê talî divê em ji xwe re piçekî îbadeta xwe zêde bikin, em ji xwe re dua bikin, em ji xwe re îlâ axirî. Yanî ji zarokê xwe weke çawa Pêxember aleyhî selatû weselam kane yuqîzu ehlehu îzâ dexele el-eşr el-ewaxir min Remezan. Xwedê jî dibêje divê we'mur ehleke we'mur ehleke bis-selatî westabir aleyha. Zarokê xwe, ehlê xwe, Xwedê dibêje ya eyyuhellezîne âmenû qû Qû enfusekum we ehlîkum nara weqûduha en-nas wel-hîcara. Îden xwe û zarokê xwe biparêzin ji agirê cehnemê, îro el-yewme amelun la hisab we geden hisabun la amel. Îro emel heye bike, sibe îro emel heye hîsab tune ye, sibe hîsab heye lê emel emel namêne. Ji edabê dehkê talî jî. Ku em heta ji me were yanî qeder el îmkan ê ku karibê meselen amila keda xwe neteebênê heger rizqê wî diqedihê yanî rizqê zarokî na bera vê va çend roja xwe bireyhênê ji ber wilo em bêjin ê tucar ê têr bin ê evê dengê me herê ê ji derve ji dervî welat alîkariyê bi vayê feqîr re bikin ku karibin piçekî xwe ji ji Xwedê re xwe vala bikin, xwe ji îbadetê re vala kin, wek ev dihkê talî ji Remezanê, ji îbadetê re xwe vala bikin. Heya we ji wa hebe û alîkariyê bi wa re bikin. Ji adabê dihkê talî jî ino î'tîzala dunyayê new'en ma bike, ew xwe mijûl bike bêhtir bi îbadetê û bêhtir bi taetê. Ji adabê dihkê talî heya jê were xwendina Quranê zêde bike. Em ê bêjin welnefterid rojê sê cüze dixwendin, dih her dih roja xitmek dixwend. Aniha bû dihkê talî bixe çar û pênc û şeş ku û dikaribê. Yanî di şeş roja de tê dixit ku tu şeş cüz'a bixwînê di rojkê rojekî de tê di va deh roja de tê du cara Quranê xitim kê yanî. Taban ne ku em bêjin yanî eno em bêjin sivkayiyê û lezê tê de bikin na Quranê bixwînin tedebur bi xuşû yanî heqê wê bidinê de. Bi ev ev rojê hanê baş e mero bi zikir yanî va roja derbas bike bi zikir afdalu zikrî la îlahe îllallah bi îstixfar pêxember aleyhî selat weselam digot digo înnî estexfirullah we etûbû îleyhî fil yewmî mî'ete merre Fe in wextê Pêxember aleyhî selatu weselam û Xwedê Teala gunehî hemû efû kiribûn, ma teqeddeme minha we ma teexxer, divê rojê ez sed carî ez îstixfarê dikim. Ême em ebdê muqesser in, em gunehkar in, gerek rojê em çend derba bêjin estexfîrullah, gerek carê çend derba em li Xwedê vegerihin û em rucû'ê bikin. Fe yanî îstixfar, tesbîh, Men qale subhanallah ve bihamdihi kulle yewm mi'ete merre gufira lehu xetayahu ve in kanet misle zebedil behr. Yanî ew kefa ser behrê dikeve, dibê ji wê bêhtir ku gunihê hebin, dibê Xwedê Teala ê rojê sed carî bê subhanallahil azîm, subhanallah ve bihamdihi, dibê Xwedê Teala gunihî wî ne efû dike. Ghirasul Cenne, Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Yanî bêje her Ghirasul Cenne, yanî şetlatê cinnetê her carekê tu bêjê Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber te ji xwe re te darek kire cinnetê de. Yanî ji niha ve ji xwe re mezarea çêbikin. Ana însan wextê ku têr dibe û perî zehf dibin dibê wela ez ji xwe re mezreakî çêkim. Ji ber ji xwe re carê êvarê wele rojê îna wele di etla de ez û zarokê xwe me çine navê. Xweş e. Fe îro ji îro ji îro pê de tê ji xwe re mezreat ji cennetê de çêbikî. Ji bo sibe piştî mirinê tu tê mirtah tê de bê. Ghîrasul cennetî Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Afdalu zikrî la îlahe îllallah. Afdalu ma qultuhu ena wennebiyûne min qeblî la îlahe îllallah. Fe îzen bi vana bi va ezkara ji ber ku yanî însanê ku zikrê Xwedê bike û însanê ku zikrê Xwedê nake pêxember gotiye aleyhî selat weselam weke ê sax û ê miriya. Ê sax ê ku zikrê Xwedê dike ê mirî ew ê ku zikrê Xwedê nake. Meselul heyyî wel meyyit, Meselul lezî yezkurullah wel lezî la yezkuruh kemeselil heyyî wel meyyit. Weke ê sax û ê mirî. Fe bikin ku hûn ji ê sax bin ê ku yanî zikrê Xwedê dikin di va roje di va rojê mubarek de. Heya ji we were dua. Xwedê gotiye taliya piştî ayetê rojiyê gotina Ve îzâ se'eleke îbâdî annî fe innî qarîb ucîbû da'wete dâ'i îzâ de'an felyestecîbû lî welyu'minû bî le'allehum yerşudûn. Heger îbadê min pirsa min kirin ji te ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem îzen bêje we bê Xwedê heg ku de ye bê Xwedê nêzîkî we ye fe innî qarîb ucîbû da'wete dâ'i îzâ de'an. Hema hûn dua bikin Ez ê ji we re îstîcabe bikim. Fe îzen soz Xwedê daye me ku duayê me îstîcabe bike, fe hûn jî soza xwe bi Xwedê re bibine cih, ji xwe re dua bikin, xaseten di va rojê talî de. Em hemû mihtacî dua ne ku Xwedê Teala ferecê ji me re veke, ji ser welatê me veke, ser miletê me veke, ser va însanê perîşan veke. Ser va însanê penaber, va însanê ku bi hacetî dua ne, va feqîra. Fe diya me Aîşe gote Pêxember aleyhî selatû weselam, Go ya Resûlullah, go wextê ku şeva Leyletul Qedrê bê me ez çi bêjim? Go ya Aîşe, ku şeva Leyletul Qedrê bê vê duayê gelkî bêje. Fe em jî ji wer dibêjin ji îşevê de ji îşev vê duayê gelekî bêjin. Ew çi ye? Bêjin Allahümme inneke efuwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Allahümme inneke efuwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Vê duayê gelkî bêjin. Yanî her şev hûn hezar carî bêjin bêjin. Hûn teleba efû, mexfîrê û rehma Xwedê dikin. Fe Xwedê Teala belkî tiştê me kirî berî Remezanê Xwedê Teala ji me re efû bike înşaEllahu Teala. Ji sunneta Pêxember bû aleyhî selatu weselam heta îtîkaf dikir. Yanî dehkê talî dikete mizgeftê de û dernediket. Yanî ji xeyrê tahretekê wele destmêjekî ji mizgeftê dernediket hemû bi mêj, îbadet, taat, xwendina Quranê, Qiyam el-leyl hemû derbas dikir aleyhî es-selatu we es-selam. Fe ê ku karibê muteferrix bê, karibê ji xwe re û ê ku nikaribê wek me gotî yanî şevê hema saetekî bi niyeta Leyletul Qedr ew bi niyeta qiyamê bi îhyayê înşaEllah Xwedê Teala kîjan şiwa şeva Leyletul Qedr bê wê Xwedê Teala wê ecir ji te re binivîsêne înşaEllahu Teala. Bi xêra 83 salî ye. Ji adabê dehkê talî heya ji we werê sedeqat e. Xaseten ê ku fitrê xwe dernexistibê, fitra em ê dîsa bidin xuyakirin. Ew qafê me li vir hedidan ne 5000 di bajarê me de, welakin yanî gorî es'ara em dibînin hindik e. Ya meqbûl înşaEllah 8000 gerek însanê ku muqtedir bê teban 8000 heta 10000 jî derxê Çi qat zêde bike xêr xêra te bêhtir e û salê ev car e. Yanî ne nakerrê salê ev car e. Yanî te fitra xwe 10,000 derxistin bere di sê hezarê te zêde bin bere nekêm bê. Û ê feqîr bê ji xwe ku gotina ewqafê bir pê 6000 wereqe ew jî înşallah baş e. Fe û kefara ê ku nikaribê rojî bigirê ew ne 5000 baş baş e yanî meqbûl e. We hineka gotiye wecbeke hineka gotiye du wecbe ele kulî hal 5000 yanî new'en me ji feqîra re qinc e. Ê ku nikaribê rojî bigirê 5000 5000 ew ê derbî sih rojî bikê 150,000 dikê û ê ku têr bê ji xwe ji wilo bêhtir. Xwedê dibê min ewsatî ma tut'îmûne ehlîkum yanî ê feqîr xwarina wî ne ne wek ê têr e. Û ê têr ne weke ê mutewessit e. Û hekeza. Fe hesî heseb her yekî çiqe çi dixwê, yanî tu wecbekî tênê malê, tê îro fitara xwe çêkî. Ka wê fitarê hesêb bike, çiqas dikelifê, wel nefterid meselen 60,000 kelifî. Çend nefsê te hene, şeş însan di mala te de hene. Îzen 60,000 teqsîmî şeş e, dike 10,000. Fe îzen 10,000 a derxe. Fe heseb wecba ku tu dixwê, min ewsatî ma tut'îmûne ehlîkum. Heya ji we werê xasen ev dehkê talî û fitra fitrê xwe derxin ji ber ku fitra Remezanê zekatul fitrî tethîrun lissaîmî min errefethî we min ellexwî we cebra ji rojiya wî nere ew şikestina ku kete şikandina kete rojiya wî de ev fitra sedeqetul fitr wê dicebirênê û înşaEllah kêmayiyê di rojiya wî de nahêlê. Ji adabê rojiyê jî ji efwen ji dehkê talî heya ji we werê hej ehlê xwe hebin sîletul rehm bi ser ehlê xwe de herin yanî weke ana em zanin di welatê me de zerfek çêbû alem jev şetitiye alem bela bûye em karin meselen em her şev em bi telîfonekê bi ehlekî xwe re vekin. Bi ehlekî xwe diwa hinek li Almanya ne, hinek li Kurdistanê ne, hinek li Tirkî ne, hinek li Lubnanê ne, hinek li welat ne dî ne. Yanî tewasulê bi we re bikin. Û ji xwe wextê ku li vê dê bin ziyaret baş. El ihsan ila el fuqara heya ji we were hej fuqara hebin, hej muhtaca hebin. Ji dehkê talî Ku dikaribê wek me gotî her şev tirabê şevkê ji xwe nebe. Tu nizanê kîjan şev şeva Leyletul Qedrê ye. Di vê dehka de îctîhada xwe zêde bike, îbadeta xwe zêde bike ji dehkê talî û bi neşat jî. Yanî hinek hene wek me gotî destpêkê ewilî destpêka Remezanê neşîtun û hemas û îndîfa el cema heye. Lê ku dibê dehkê talî Subhanallah. Divegerihin, sist dibin. Xwedê Teala dibêje sifatê munafiqa dibe ve îza qamu îla salatî qamu kusala heşey keremawa fe îzen yanî nebine ji wana ku bo dehkê talî Pêxember aleyhî salatu weselam dehkê talî bêhtir îbadet îbadeta xwe zêde dikir. Bêhtirî ji weke dibê ji xeyrî wa rojê dî ê Remezanê. Îtîkaf û îtîzalên nîsa yanî di vê vê meha pîroz de ew di va dehkê talî de ew jî suneta pêxember bû aleyhî selatu weselam heya ji we werê hirs ser ilm û ser teellum heleqatê ilm hebin dirûsê ilm hebin sewaen ser va wesail tewasul bê ser facebooka bê ser televîzyonê bê wala li vê de dî li mizgefta hebê hemû çê dibin. Ji îden ji adabê em dawî ji adabê dihkê talî ji Remezanê her şev teheriya Leyletul Qedrê bikin ji ber ku wek me gotî em nizanin di kîjan şevê de ye welakin ehadîsin qerainin çêbûne Welakin însanê misilman Xwedê Teala pêş me nekir ino hikmet jê çi ye? Ino ji bo ne ez şevekî tenê ez herîs bim ser îbadetê ji Xwedê re û wekî dî wa şevê dî ez eleqêm jê nîne ew ez narabim ne. Yanî ev hikmet e ino her şev em rabin û em herîs bin ku em rabin ser ji bo bi niyeta Leyletul Qedrê. Zam ji me re pirsin hatine. Birakî me dibêje dibê me ev bernamec di Remezanê de ye ya rêt yekûn hel bernamec seyda yisîr bi şekil isbuî ew isbuî ba'd Remezan înşallah em ê bigihênin îdara îzaeyê înşallah teala û belkî îhsawe dikin ku înşallah liqaek me hebe Dersek hebe isbuîyen înşallah ji heftiyê carekê înşallah em we yanî her ro mijarekê tiştê ku feyda me û we û dînê me û misilmantiya me tê de hebe înşallah teala. Aniha wilo em hatine dawiya xeleka xwe ji îro. Îro 20 roj Remezanê derbas bûn. Îşev şeva 21 ya siba em ê bikevin 21 de yanî dihkê talî de Yan neh roj man yan deh roj man hêviya min ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala arîkariya me û we bike ku em wa roja jî bi îbadet û taet û nesîbê me bike şeva Leyletul Qedrê de ew şeva ku xeyrun min elfî şehr we sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî we ala alihi we sahbihi we sellem welhamdulillahi rabbil alemîn wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.